Silav roj baş, dem baş, hevan hêvî derim herkes baş e. Çend nûçeyê ku amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim nûçeya me ya sereke de derbarê serbestiya Serhedîn Demirtaş'ta ye. Heştê vê mehê eger problem dernekeve îtiraza AKP MHP'çiye nebe Serhedîn Demirtaş dikare serbest were berdan li gorî gotinên parêzerî wî. Ka em binirim mesele çi ye? Hevan em hema bi nûçe dest pê bikin. Ez vîya bînim ser ekranê pêşî. Hin meselê xwe teknîkî hel bikim. Paşê jî em hema dest bi meselê dikin. Nûçeya me ya sereke çawa ku hûn dibînin li ser ekranê ev e. Ya din jî Koleja TEDê ji Kurdan lêborîn xwestiye. Ev meselekî sê çar rojan e ji ber sloganên faşîstî ku Kurdî qedexe kiribû pesnê Tirkî dabû li deverekî wekî Amedê sazî û dezgehên Kurdan jî helwest nîşan dabûn li dij derketibûn li ser vê Koleja TEDê mecbûr ma lêborîn bixwaze ji Kurdan. Em hêvî dikin ku ev di asta herî bilind de jî pêk were. Rayedarên dewleta Tirkiye ji Kurdan lêborîn bixwazin ji ber meseleyên sed salên borî ji ber zulma ku li Kurdan hatiye kirin heta niha. Baş e, süper e. Deng çawa ye, deng me çêkiriye erê temam. Tim tirsa min heye. Emrullah Öz kiran mala te ava. Emîn Kutlar tu jî here bî. Baş e deqeya me temam bû. Hevando mîna ku deqeyekî rêzgirtinê be cihazekî niha di milê min de ye. Cihaza pîvana tansiyonê ye. Her 15 deqa carê lê helbikî beriya destpêka bernameyê dîsa lê qise ama niha edî 2 deqa carê 3 deqa carê dikeve faaliyetê ne mesele ye. Hevando em heman nûçeyê xwe bidomînin. Em ji serî ve dest pê bikin. Şer û pevçûn hene di navbera Qesedê û Heteşê de li Dêrhefrê tevahiya şevê şerqewmiye hêjî berdewam dike. Deng heye eger bikarim bibînim süper dibe. Dengê şerê ku qewmiye di nava şevê de ka ez hema wî şerê jî bînim ji were. Aynen bi vî şeklî hevano. Ev tamam. Ez hema deng vekim. Pêşî nûçe ji were bixwînim ka mesele çi ye? Bi vî şeklî hevano. Niha di nava şevê de şerqewmiye Qesedê YPG çekên giran û her wiha agirê mûşekan hêzên Heteşê paş vexistine. Nûçeyên ku ji herêmê tên wisa ye. Leşkerên dewleta Tirkî jî qismekî ji wan dibin navê çeteyan de yan jî bi ne unîformeyê xwe bin jî tevlî şer bûne. Wekî din ka ez pêşî dengê van şervanan li we bi we bidim gudarkirin. ولی علی کات شوی رشته چیه رشا باش به خودی نام یعنی هم دوک بیش دیگه من از کم نه جبهه دن یعنی جوامع در حفره هم نه خواستگیله کی دریجی بکن اونا نیزی ده دقام کت چاتشمه ده دیش حاطی فلین برمانه هم خوازم لی اشتغالی بگین انت خبر بده او جولانی و اوی هیزا گوگریدای جولانی برابر شحاطی خوب و شحاطی کینه یا شحاطی وام پرکرن بونی یعنی و تایبت جی سلاو اشتراری دکن اولی علی ام قوت و برا گلی مجی باش بزانه به ام
نهاد الانی خوی شرده مجی خو گرتیه یگو مرمیه کی بابه جمعیت مرمی علی خیر قبل علی کات شوی رشوت چیه رشوه باش به خودی نام Mesele ve hevanlı edin çıkas rast ne rast deng ekijam tarihi emzanı evan demin daviye doh şeve usate gotin. Çafkaniye le Halep'e radgihinin ku hezyan hükmete ve ku hezya Suriye destanine ser parka Tarık bin Ziyad ya le derdora taqa Eşrefiye u ya Halep'e lüve deri barege ki askeri avakırne yani disajı dord le taqa Kurdan degirin. Çafkaniyan da zanin ku hezyan hükmete döndürü parkede halin askeri avakırne. Sivil ji derdixin paşê jî alav malzemeyên xwe wesayetê eskerî anîne li wê derê bicih kirine. Ve ya hemî haziriya çi ye li derdora Eşrefiye taxa ku Kurd li wê derê ne. Biqasî 400,000 însanên me li wê derê ne. Ne tenê Kurd jî li wê derê Asûrî Sûriyan hene, milletê me Ermenî li wê derê hene. Ez dî çi qas hene nizanim hêjmara wan. Ev bi vî şeklî hevan no. Ez ê vegerim cem we pirsê we hebe hûn dikarin bipirsin. Ez vê Selhedîn dayînim ser ekranê baş e kêfam tez û sal ser ekranê dibînim. Em bi nereka heştê mehê bihata berdan süper dibû. Li Wanê Bakurê Kurdistanê hefteya borî bi hinceta endametiya PKK neh kes hatin binçavkirin. Rêveberiya Ewlehiya Wanê ragihand ku di nava 21-28 îlona 2025 de yani hefteya borî bi hinceta rêgirtina çalakiyên rêxistinî. Yani rêgirî kirina çalakiyên rêxistinî. Erê operasyon hatiye li darxistin. Wekî din li gorî daxuyanî bi hinceta endametiya alîkariya PKK neh kes hatine binçavkirin. Hat zanîn ku di derbarê wan kesan de êdî muameleyên xirab hene ne nizanim êdî karûbarên yasayî hatiye destpêkirin. Niha dewleta Tirkiyê ku niha di nava pêvajoyê de ye bi van rêbazan dîsa li pê provokasyonan e. Pêvajo baş diçe xirab diçe ew meseleyekê dine ama wekî etîk wekî exlaq di vê demê de merov naçe operasyonên eskerî jî pêk ne. Yani hefteya borî dîsa operasyonên eskerî hebûn. Mesela li hin deverên li hin deverên Kurdistanê ku ta zemanên berê hêzên gerîla li wê derê bûn. Anha hêzên gerîla li wan hereman tune ne. Ama dîsa jî dewleta Tirkiye operasyona eskerî dimeşîne. Veya ji bo piçûkxistina milletê Kurd e. Ji bo çawa bikin bi rûmeta milletê Kurd bilîzin wan bitirsînin. Ser serê wan tim şûrê xwe bihejînin. Koleja TD ya Amedê di çarçoveya çalakiya cejna zimanê Tirkî de fermanekî xwendibû. Ferman ya Karamanoğlu Mehmed e bi zimanê Tirkî dibêje di wê fermanê de ji bilî Tirkî tu zimanên din nexwîne. Çi dikî bike bi Tirkî bike Tirkî xwe pêş bixe. Ev e ev ferman hatibû xwendin. Yani hemî zimanên din ên ji bilî Tirkî qedexe dike. Ji ber hêrsa malbatê xwendekaran, ji ber hêrsa reaksiyona saziyên sivîliyên Amedê, Rêveberiya Kolejê mecbûr ma lêborîn bixwaze. Koleja TD çalakî dibêje çalakî bê agahiya me çêbû, em lêborînê dixwazin, haya me ji meselê tune bû, haya me tune bû, me plan nekiribû, mamosteyekî li gorî xwe rabiye çûye ev marş ya jî ev ferman daye xwendin bo xwendekaran. Kolejê diyar kir ku çalakî bê agahiya rêveberiyê pêkatiye ji aliyê mamosteyekî ve wekî înîsyatîfa şexsekî hatê li darxistin. Rêveberiyê her wiha nêzîkatiya mamosteyê ku ew çalakî pêkaniye jî wekî hewldaneke niyetpak pênasê kir. Yani dibê niyeta wê xirab nebiye, ka wî jî efû bikin, ne mesele ye, tiştê wisa dibin. Merû were li paytexta Kurdistanê pesnê Tirkî bide û ji bilî Tirkî hemî zimanan qedexe bike. Yani vaya tê wê manê ku ji medeniyetê para xwe negirtine. Di daxuyanî de wekî din çi hatiye gotin? Baweriya me ya ku perwerdeyiya bi zimanê zikmakî mafê gerdûnî ye ne guheriye, em hêjî li ser wê baweriya xwe ne. Kolejê ji ber nerazîbûna malbatên zarokan û raya giştî poşmaniyekî kûr anî zimên soz da ji bo dobare nebûna bûyerên bi vî rengî ew ê tedbîrên pêwîst bigirin. Qet nebe lêborîn xwestin ew jî tiştekî nexirab e. Baş e.
Ka tu çi dibêjî? Yani dikarin berdin ama ber nadin. Yani hey em hemîl ben de heştê me hêbin ka çêwa çê dibe. Hevan no. Na ez berî ku behsa Selahedîn Demirtaş û hin nûçeyên din bikim, çavkaniyekê di nava Talîbanê de ji ajansa nûçeyan ya Fransayê APP ra ragihand ku Talîbanê heta demekî nediyar înternet li ser tevahiya welê qut kiriye. Aynî çavkaniyê xwest ku navê wî nê eşkerekirin elbet, beriya qutkirina înternetê got tu rêbaz yan jî sîstemekê din ya ragihandinê tune ne. Telefon wekê berê nayîne bikaranîn. Çünkü WhatsApp heye, sîstemê din ê înternetê hebûn, xelkî ew tercih dikirin. Ji wextê înternet tune be, hemî ragihandin qut dibe. Qutkirina înternetê bandorê li xebatê banqeyan dike. Xebatên gümrükê. Her tiştê li welêt dikeve bin tesîra qutkirina înternetê. Rêxistina çavdêriya înternetê û ewlehiyê sîber, NetBlocks ragihand, ev qedexeya giştî ya netewî niha ji sedî yek kêmtir e. Li welatên ku binesaziya ragihandinê ya bihêz tune ye, xizmeta telefonê piranî baraya înternetê pêk tê, bi xetên fîber optîk têne girêdan, ew ragihandin. Ji ber vê yekê niha millet mağdûr e li Afganistanê. Yani divê dewrê de mirov vegere zemanê berê haqete zehmet e. Li welatê Fasê li Bakurê Afrikayê hevano, Fas yani Maroko, di protestoyên ciwanan de zêdetirî 6 kes hatin binçavkirin. Li paytextê Fasê Maroko Rabatê tekildarê daxwaza başkirina xizmetên perwerde û tenduristiyê ev sê rojin çalakiyên protestokirinê têne li darxistin. Roja duşemî zêdetirê 6 ciwan hatin binçavkirin li Maroko. Em werin ser meseleya me hevanno. Ev meseleya heştê mehê ji aliyê Mahsûnî Karaman ve hat ragihandin pêşî Parêzerê Demirtaşê. Gelek parêzerî wî hene lê yê herî aktif ku li ser medyê civakî hinek aktif e û daxuyanî dide li ser meselê ew e birêz Mahsûnî Karaman. Niha peyama wî ev e. Bila wisa ser ekranê be. Parêzerê Demirtaş Mahsûnî Karaman bang li hikûmeta dewleta Tirkiyeyê kir. AKP û ragihand ku eger Tirkiye li dijî biryara dawiya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dernekeve, dibe ku Selahedîn Demirtaş were berdan. Parêzerê hevserokê giştiyê berê HDP Selahedîn Demirtaş parêzerê wî Mahsûnî Karaman diyar kir ku ji bo berdana Selahedîn Demirtaş roja heştê vê mehê gelekî giring e. Yani meha cotmehê. Heş rojên din gelekî giring e. Mînaka MHP daye watedar e. Mahsûnî Karaman da zanîn ku dema îtiraza hikûmetê ya li dijî biryara binpêkirinê ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê 18 tîrmeha borî bû du meh û nîv beriya niha heştê cotmehê bi dawî dibe. Yani wexta îtiraza hikûmetê roja heştê meha pêşiya me bi dawî dibe. Heta heştê cotmeyê dewleta Tirkiye yani AKP îtiraz kir îtiraz nekir Selahedîn Demirtaş mecbûr tê berda. Ji parêzerê wî jî bang li hikûmetê dike ya dibe îtiraz neke, hinekî maqûl be, medenî be, hinekî însan bin. Neh sala Selahedîn Demirtaş di hepsê de ye bê sebeb. İdî îtiraz nekin bes e ya. İtiraz nekin, dadgehên Tirkiye mecbûrin biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê pêk bînin di pratikê de. Mesele ew e. İja sê meh wext dane AKP, ew sê meh jî heştê cotmeyê bi dawî dibe. Mesela hemî ew e. Mesela numune dide wekî ku MHP ji bo dosyeya Kobanî serî li îstinafê neda, watedar e ku hikûmet jî AKP li dijî biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê îtirazê neke. Karaman di daxuyaniya xwe ya li ser medya civakî de ku niha hûn li ser ekranê dibînin
dibêje dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê heta niha di derbarê Birêz Selahattin Demirtaş te 3 caran biryar daye. Em ji bîr nekin Demirtaş ji çiriya paşîn ya 2016 vir ve yani ji ev bû 9 sal. 9 sale girtiye. 3 caran biryara binpêkirinê daye vê dadgehê di derbarê wî de xwestiye ku were berdan. De ev biryar nehatiye bicîhanîn. Mesela kengê di derbarê Selahattin Demirtaş te biryara serbestiyê daye 2018 da carekî biryar daye 2020 de biryarekî daye û herî dawî jî 2025 de yani beriya 2 meh û nîvan biryarekî daye ji bo Selahattin Demirtaş were berdan sûçê wî tune ye. Parêzer Karaman bi bîr xist ku dadgeha 22 ya Cezayê Giran ya Enqerê serêlêdana wan ya ji bo berdanê ya piştî biryara dawî red kiribû wekî hincet gotibû biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê hîn ne garantiye hîn ne misogire. Demirtaş êdî ne ji ber gomana sûç lê ji ber mehkumiyetê girtiye. Biryar ji bo hemû siyasetmedaran derbastar e dibêje Parêzer. Karaman da zanîn ku biryara ku em behs dikin ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ku behsa Selahattin Demirtaş dike ne tenê ew e ew dibe emsal ji bo hemû kesê din derbas dibe. Kîjan siyasetmedar yên ku ji doza Kobanî hatine mehkûm kirin. Her wiha da zanîn ku wan dosyeya doza Kobanî 24 îlona 2025 ji bo lêkolînê şandiye daîreya 22 ya Cezayê dadgeha edliye ya Herêma Enqerê. Banga ji bo pêvajoya çareseriyê jî dike Parêzer Karaman dibêje divê dadgeha îstinafê Demildest dosyayê binirxîne wekî pêwîstiyeke hukûqî Selahattin Demirtaş û hevalên wî berde. Karaman got ji bo ku pêvajoya çareseriyê ya ku niha tê meşandin baweriyê bide însanan berdana girtiyên doza Kobaniyê lazim e pêwîstiyeke û heta mecbûrî ye. Karaman her wiha eşkere kir ku ew di wê baweriyê de ne ku Demirtaş wê were berdan. Îjar wê AKP îtiraz neke. Ma heş roj. Li benda heştê cotmehê bin hevanno eger îtiraz tune be ew ê were berdan. Mesela me ev e. Wekî din ji Rêveberên Rojavayê Kurdistanê ê ji karûbarên derva berpirsiyar Bedran Çiya Kurd hin daxuyanî dane ew jî behsa tekîliya Rojavayê bi Rêveberiya Şamê re dike. Ya rastî tiştekî pir nû tune ye daxwazên Rêveberiya Xweser kifşin dibêjin em tavîza nadin em ê tedbîrê xwe bigirin em ji diyalogê re amade ne em ji tevlîbûnê re jî amade ne ama bi şertê ku em di nava biryara de cî bigirin. Bi şertê ku qirara me jî hebe. Yani bi şeklekî em dixwazin bibin hikûmetê bibin şirîgê hikûmetê. Di wê çarçovê de em amade ne nîqaş bikin. Wekî din hevanno. Ev meseleyekî mesela din jî hevdîtinên di navbera yenekê û pedekê de didomin. Hevdîtinê wan di asta bilindan e ji ber ku ew divê bi hev re hikûmetê saz bikin, karûbarê wan gelek e. Yani ne hîsan e wizanin? Yani karûbarê hikûmeta Başûrê Kurdistanê ne hîsan e. Ka mesele çi ye? Partî Demokratî Kurdistanê PDK û Yeketên Niştimanê Kurdistanê yeneke wê di asteya bilind de li hev bicivin, mijara serekê ya civînê wê avakirina kabîneya dehemîn ya hikûmeta Başûrê Kurdistanê be. Endamê Polîtbîroya yenekê Kosrat Resul daxuyanîkî daye Rûdawê têda dibêje di çend rojên pêş me de hûn ê mizgîniyê bibîsin. Hûn ê nûçeyên baş bibîsin. PDK û yeneke wê îro di asteyekê bilind de li hev bicivin di derbarê avakirina kabîneya dehemîn ya hikûmetê de li hev bi hev bişêwirin.
Serokê PDK Mesûd Barzanî û Bafil Talebanî jî li gel cîgirên xwe wê tevlî civînê bibin. Kosret Resul got di çend rojên pêşme de di derbarê civîna PDK yenekê de nûçeyên baş ê xweş wê derkevin wê werin parvêkirin. Wekî din Mecîd Mihemed Emîn jî axifiye. Ew jî serkirdeyekî yenekê ye. Doktor Mecîd Mihemed Emîn jî dibêje îradeyekî baş ji bo lehevkirinê heye. Ev demek ye bi cûreyên cuda, bi rêbazên cuda di nava xwe de lehev dicivin. Ji xwe beriya du rojan jî Serokê PDK Rêzdar Mesûd Barzanî Bafil Talebanî serokê yenekê li hev civiya bûn. Ez bawer dikim ev mijar jî di nava wan de hate nîqaşkirin. Di dawiya dawî de xuya li hev kirine. Ev ê nava xwe de hikûmetekî ava bikin û ji wir û pêve karûbarê Başûrê Kurdistanê bi hev re birêve bibin. Yani hemî jî dibêjin hûn ê îro sibê di derbarê hikûmetê de di derbarê parlamentoyê de hûn ê nûçeyên baş bibîsin. Dibêjin. Îdî em ê jî bibêjin ya bi xêr e îşallah. Ka em binirin wê çawa be. Wekî din hevanno nûçeyên din hene ku heqeten balê dikişînin. Mesele Netanyahu zû bi zû dev ji xezayê bernade. Çima nizanim, kes jî nizane. Yan jî herkes zane dengê xwe nakin. Mesele ew e. Yani Netanyahu pir vekirî dibêje em avakirina dewletekî Filîstînî naxwazin. Em naxwazin. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu dîmenekê li ser hesabê xwe yê Telegramê weşand têda dibêje min qet avakirina dewleta Filîstînî erê nekiriye heta niha. Ev di peymana me de tune bû. Me bi zelalî eşkere kiribû em bi tundî li dijî avakirina dewleta Filîstînê ne. Netanyahu roja îniya borî yani 26 îlonê di axaftina xwe ya li Netewê wekbî de gotibû avakirina dewleta Filîstînî wê ji bo dewleta İbranî weke xwekuştinê be, întixar be. Naskirina dewletên Rojavayî yani yê Ewropayê ji dewleta Filîstînê re şermezar kiribû. Di serî de Fransa gelek dewletan avakirina dewleta Filîstînê nas kiribûn. İjar Netanyahu van dewletan protesto dike, şermezar dike. Netanyahu gotibû ev peyameke din ji rêveberiya Rojavayî re ye yani ji rêveberên welatên Ewropayê re İsraîl rê nade ku hûn dewletekê terorîst li ser me ferz bikin. Em ê xwekuştineke netewî nekin. Netanyahu doh di civîneke çapemeniyê ya li gel serokê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump de gotibû ew piştgiriyê dide plana Trump ya ji bo aştiyê li şerê da Gazayê. Netanyahu got we İsraîl eger tevgera Hamasê eger wê plana wan red bike ew ê heta dawî biçin. Yani tehditekî ciddî ye. Netanyahu xistiye serê xwe. Ew ê Gazayê bi temamî vala bike, wê derê bixe bin hukmê xwe, îlhaq bike, tev li İsraîlê bike. Ya her çend bawekê fermî neyê gotin jî plan proje ew e. Êdî ji bo heremê fayda wî çiqas heye tune ye mirovên Gazayê ew ê biçin ku derê bicî bibin. Ev dram wê çawa bi dawî bibe meselekê din e. Yani hemî ji plan û projeya Hamasê a dewleta Tirkiye û Qatarê pêk hatî. Binêrin. Hamas çû Stenbolê plan çêkirin bi hevra bi wî hişê xwe anîn çalakiyeke protestoyî çêkirin. Mesela sînora ez ji we re bêjim. Yani hûn ê hemî bibîsin. Hevan me. Hemî tiştê xweş layıqê me ne em ê bibîsin. Daxwaza me jî ew e. Îjar
anîn bi provokasyonekî rêl ber İsrailê vekirin ku were bikeve Gazayê serûbin bike. Yani tişta ku tê îdia kirin ew e bi çûyîna Tayyip Erdoğan ya Amerika'ya re Donald Trump wezîfeyekî daye Erdoğan ji bo ku li Gazayê navbenkariyê bike, ji bo ku Hamasî îxna bike, ji bo ku ji milletên Gazayê re çareseriyekê bibîne ku wê herêmê teslîmê İsraîlê bike. Yani devleta Tirkiye ku ew qasa li dij İsraîlê derketibû heta niha alîgiriya Filîstîniyan kiribû, niha ew ê bi zimanekî din ber bê Filîstînê ve biçe, bi zimanekî din ber bê herêmê ve biçe. Ew ê here millet îxna bike. Tişta ku me Kurda eleqedar dike, milletê Gazayê ew ê gelo bînin li herêmên dagirkirî yên Kurdistanê bicihî bikin yan na. Ez wextê dibêjim herêmên dagirkirî serê kaniyê girê spî Efrîn tenê nine. Bakurê Sûriye komple heye. Cerablus, Azez û Bab, Minbiç li wan dera mümkün e bicih bike. Wextê li wê derê bicih bibin, êdî çûyîna Rojavayê Kurdistanê ber bê deriya spî ve pir zehmet dibe. Wê derê Filîstînî têne bicih kirin. Eger dewleta Tirkiye bixwaze, dikare wana bîne Bakurê Kurdistanê jî bicih bike, ji ber ku Bakurê Kurdistanê jî di destê dewleta Tirkiye de ye. Serweriya axa wê derê di destê wan de ye, ew biryarê didin. Di destê me de tiştekî tune ye. Ji ber vê yekê em tim û tim dibêjin çi dikin bikin di müzakereyan de, di diyalogan de serweriya axa Kurdistanê di destê xwe de bigirin. Wextê serweriya coğrafîk çû, serweriya siyasî jî diçe, hakimiyeta siyasî diçe, a eskerî diçe. Êdî her tişt ji kontrola me derdikeve. Yani merûv rezîl û riswa dibe. Dijmin, yani jî nebêjî dijmin, raqîbê te çi bixwaze dibe tu mîna wî bikî. Bixwaze tere ji Çînê însanan tîne, Uyguran tîne, bixwaze çe Gazayê însanan tîne. Welat welatê wî ye. Eleqa wî bi demokrasiyê tune ye. Yani nakeve çarçova demokrasiyê. Tu dikarî biçî 4-5 milyon Uyguran bînî, tu dikarî 2 milyon Filîstîniyê Gazayê bînî, li derdora Amedê, Şirnaxê, gundê Valakirî tu dikarî bicih bikî, eleqa wî bi demokrasiyê tune ye. Dikarî yani. Dewleta Tirkiye dikare. Li gorî qanûnan jî dikare, li gorî her tiştî jî dikare. Çi dibe? Cewherê Kurdistanê diguherîne. Em jê re dibêjin çi rastiya Kurdistanê serûbin dibe. Yani çi dibe nizanim. Ji niha ve divê mirov pêşî lê bigire yan jî ji wan bixwaze ku serweriya Kurdistanê destê xwe de bigire. Ez dibêjim qey bi vî şeklî temam hevano. Ez xatir ji we bixwazim. Yani em binêrin hûn goh bidin gotinê Tayyip Erdoğan ka zimanê wî guheriye neguheriye ber bi ku derê ve dişe. Ka wezîfeya ku Donald Trump daye wî ew ê di berdêla çi de pêk bîne. Xatirê we silav rêz.